Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed Bore me, mamosteya refa çaremîn ya branşê zanistê civakî. Ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em derbasî waneya xwe bibin ser rûpela 95. Waneya me jî bi navê sergotara wê bi navê hin kesên ku amûrên teknolojî çêkirine. Ji xwe me nivîsandiye sergotara xwe ser de pê. Got demê berî ku em derbasî waneya xwe bibin em binerin bê ev amûrê hatine çêkirin çawa ne, bala me çawa dikişînin. Dema ku em dora xwe dibînin em pir amûrê çêkirî dibînin dema niha wek pênûs wek wênekişandina ana ku em pê wêneyê xwe didin yan wêneyan dikişînin. Wek depê, wek gelek amûr hene yên teknolojîn wek telîfonê, wek laptopê, wek televîzyonê bi, radyo bi yanî gelek tişt hene bala meriv dikişînin ku ev tiştana kê çêkirine. Ji xwe ev amûrana bi destê kesin zane û xwedî mejî hatine çêkirin. Em binerin derbasî waneya xwe bibin bê kesê yekemîn ê ku ev amûr çêkirine kî ne û çi çêkirine. Xwe kesê yekemî navê wî na Thomas Edison e. Thomas Edison ev kesaya kî ye? Ji xwe ev kesaya kesê ku dilop çêkiriye navdêr bûye bi vî bi vê çêkirina xwe di ser rûyê erdê cîhanê gişî navdêr bûye ku ev glopa a A ronahiyê çêkiriye. Ev ronahiya ana ku em li ber waneya xwe distînin, ev ronahî bi destê wî kesî çêkirine. Lê hin dibêjin ev tişta ya şaş e, berî wîna kesek hebû navê yî Hemfêrî Dêvî bû, wînakê ev dilop çêkirin, destpêkê wî çêkir, lê dema ku çêkir jî ew dilopa yanî dûm nekir, demek dirêj nema yanî dibêje Yanî dibêje wek xuleya bi xuleyan ma vê xistî û dû di xerab bû yanî demek dirêj nema. Lê Thomas Edison ev golobaya li ser kar kir û ew pêş xist hişt ku demeke dirêj e ronahiyê bide. Ji xwe Thomas Edison wek me got bi globa navdêr bû ser rûyê erdê heta dema me yî niha jî navê wî tê gotin ku bi çêkirina dilopa navdêr bûye. Kesê me yê dimê binerin bê kî navê wî na Kar Frêdîk Bênês e. Ev kesaya jî bi bi çêkirinekê navdêr bûye. Kal Frêdêk bîne. Ji xwe ev kesaya jî kesê ku ê yekem e ku tirimpêl çêkiriye. Ji xwe ev tirimpêl di sala 1885an de destûrê ji dewletê distîne ku van tirimpêla çêke û di sala 1880 û sala 1888an de jî ev çêkirina tirimpêla hatiye çêkirin û belavî dinyayê bû. Ev kese ji xwe wek me got navdêrê bi çêkirina tirimpêla. Em herin kesê me yê di em nas bikin bê çi çêkiriye kesê di navî Nîkolas Kant e. Nîkolas Kant ev kesaya jî kesê ku yekemîn pênûs çêkiriye. Ji xwe pênûsa ku ji yekemîn çêkiriye ji dar çêkiriye. Yanî em bêjin ev pênûsa ji dab çêkiriye ew kesê ku çêkiriye jî navê wî nake Nîkolas Kant. Ew kesaya di sala 1794an de ji dapê wek lûleyekê çêdike di hundirê dapê jî wek valayîk heye ew valahiyê jî ji axê û grafîtê teve hevlî dike ji xwe grafît ew madeyeke karbonî ye dibêjin madeyeke kîmyawî ye tevlî axê dike û dike hundirê vê lûleya depê de û vî awayî pênûs tê çêkirin ji xwe ev pênûsaya jî ji depê hatî çêkirin ji dar hatî çêkirin û pêşketina demê jî re pênûs bi vî rengî derketin û bi pir cûreyên pênûsa derketin. Wek me got ev kesaya jî navdêr bû bi çêkirina pênûsa. Em herin kesê me yî di. Ji xwe berî em derbasî kesayeta di ê navdêr bibin, berî wênakê dema ku em dibînin li ezmana pir firînde difirin, ew firîndeya ji me re bûye hisret ku em zanibin bi çawa difire. Ji xwe dema em dirinin em wek pênûsekê wilo bavêjin, ew pênûs xwe li ezmana nagire lê tibê ji firîndeyeke bi giraniyek mezin li ezmana dimîne bara mirov dikişîne. Ji xwe ev daxwaza mirov golîkolîn bike ser vî tiştî ev dibe ji ev meraqa mirov dibe bingeha lîkolînê. Yanî dema ku ez xwesteka min hebe di karekî de yan di tiştekî de be ez ê wê ew xwesteka min bibe bingeh ku ez lîkolîn bikim û bigerim û pirsan ji tiştê ku ez dixwazim jî bibînim. Ji xwe em derbasîn kesê me dî navdêr bûne em bibin bê navê wîna çi ye? Leonardo da Vinci bû êdi. Leonardo da Vinci ev kesaya jî lîkolîn li ser wî li ser çû kiriye ku bê çawa tê firandin. Bi demê re planekê ji ji dibê ji planekê ji mîkaniyekê mîkanîkî re çî mîkanîkî çê dike dibê ji ew amûraya çibi çûk. Di dema niha de çibe elîkopterê ya dema niha dibê ji bi vî rengî bû. Yani tu bêje amûrek vî rengî tê çêkir yanî dişibe elîkoptere ya dema ha û dişibe çûg jî. Lê dûv re du birayên wî na ser vî vî tiştî kar kirin û xwestin ku pêş bixin. Ji xwe wan jî amûrek ji pifdanka çêkir dibêje pifdank jî wek nepoxane wek nepoxê bû yanî ez di zena min de tiştekî ahwilo ye. Wek ana nepoxê deman ham dibînin ji cawekî çêkiriye û bi kaxezan pêçandiye ev pifdankaya hatiye firandin. Ev pifdanka hatiye firandin û ji xwe di sala 1933 de jî du birayên wî na ev pifdankaya li pêş xistine û wek amûrekê dibêjin wek amûrekê jê dibêjin wek mîtor yanî dema niha de em bînin pir tirimpêl û pir makîne hene li ser li ser mîtoran dişixulin lê ev pivdancî kirin li ser mîtorekî dê cara yekem de yê ku amûreke bi mîtor difire û li pêş dixin. Ji xwe li dema niha de ev li ser van lîkolîna jî ev amûrana pir li pêş ketine. Ji xwe dema niha de em dibînin gelek dibêje geştiyên geştiyên ezmanî dirin li ser gerek stêrka digerin, dirin ser heyvê li ezmana digerin, lîkolînê li li ser rûyê erd li erdê dikin, rû erdê dikin yanî gelek amûrê firandinê jî derketine. Ji xwe va amûrê teknolojî re gelek pêşketin çêbûne ji xwe di dema niha de em bêjin enternet, radyo, televizyon yanî ev tiştana jî bi van riya van amûrên pêşketî jî dibêje hesaniyê dide jiyana mero nûçe zû digin mero em wêneya dibînin em çandê mirovên di nas dikin yanî dibêje perwerdak de yan dinyayek de di hundirê wan telefon û enterneta yan televizyona û radyo de yan wî nûçeyê her tiştî je her tiştî re em di riya van tiştan re guhdar dikin û em dibînin û em li ser wan jî dibin xwedî agahî û pêş jî dikevin. Ji xwe wek me got ev amûrana li pêş ketine û hin amûrên din jî wek tirimpêl û firoge û tirên evana jî riyên mirov hêsan dikin û û Dibêje zehmetiyê naxin şiyana wan de. Lê em herin wek mînak em bêjin ser tozmişê. Ji xwe wek me got mînake jî ser tozmişê heye bê çawa hatiye çêkirin û çawa li pêş ketiye û çê kê çêkiriye. Ji xwe di dema berê de pir zor û zehmetî dihat dîtin ku hundirê malê bê paqijkirin, cil û bergê hundir bên paqijkirin yanî pir zehmetîk hebû ku ev amûrana çê bibin û wê zehmetiyê nehêlin û hêsaniyê di jiyana mirova kin. Lê di wê demê de çi hebû? hebûn wek em bêjin min ji war dibêjin melkes, melkesê qirşik hebûn pê hundirê malê paqijkirin yan dû de pêşketina jiyanê jî melkesên dibêjî laylon derketin pêşketina jiyanê de jî tozmijê ser elektrîkê derketin ji xwe heta di sala ji xwe heta di sedsala 19 de jî ev karê bi desta dihat kirin lê gelek lêkolîn çêbûn ku Amûrana çêkin ku van van cil û bergê cilê hundir û berê hundir û dibêje sicadê hundir xiradê hundir ku bên paqijkirin bi we amûrê paqijnê paqijkirinê ji xwe ew kesaya jî bi navê wî na Hobêrt Bos bû ew em binivîsînin. Ev kesaya jî kesekî îngilîzî ye. Tozmij çêkiriye, lîkolîn ser kiriye û çêkiriye. Ji xwe destpêka çêbûna tozmijê de tozmij ji xwe em vegin ser ser rûpela 97an wêneyek li cem me heye bê tozmij çawa ya ku nû hatiye çêkirin çawa ye. Ji xwe ew tozmijaya jî li ser dibêje erebeyekê ye û bi şikilek dibêje mezin e û xertûma wê mezin e û çend alîkar jî pêr hene yanî kesek tenê xwe tena serê xwe nikare wê amûrê bi kar bîne. Ew amûraya çend kes pê ve radibin û li ser pişta hespekê jî hesp jî dibêje du hesp in yan hespeke Wî barî radijêne yanî ew barê giran bêjin bel kesek gelkî mezin em dibînin bê çilo pencereyê Xertûmê derbas dike heta ku hundir paqij bibe. Lê bi pêşketina demê re amûr biçûk dibe wek em bêjin ew amûr dibe li ser banzînê çêdikin lê ew amûraya jî di hundirê malê jî lê hîn mezin e ji xwe wêneyek cê me heye hîn mezin e em bînin jineke bê çilo hundirê malê paqij dike lê ew amûraya jî Di hundirê malê jî dimezin e lê pêşketina jiyanê re ew amûr biçûk dibe heta dema niha wêneyê wê jî heye ew amûraya biçûk dibe û awayekî hêsanî ser elektrîkê tê bikaranîn û jiyana me hêsan dike. Ji xwe bi vî awayî em va kesên xwe em van kesên xwe didin nasîn ku her yekî çi amûr çêkiriye û em heta dema niha jî sûdê ji wan amûrê wan digirin û ez pêvî me hatibe fêmkirin waneya me û bi min di xêr û xweşiyê de.